Ji bernameyekî taybet em ji we re dibêjin ev dem û hemû demê xweş bin temaşevanên hêja. Di salên notî de di dema mayîna Rêber Abdullah Ocalan li Libnanê de ev yek bû derfet ku gelek kes ji van herêman biçin û hevdîtinê bi Rêber Abdullah Ocalan re bikin. Yek ji wan dayikên ku çû û du caran hevdîtin bi Rêber Abdullah Ocalan re bike li vê derê amade ye. Ew hevdîtina bi Rêber Abdullah Ocalan re bi çi awayî bû, çi axaftin di wê demê de dihate kirin, ew hevdîtin çi wateyê ji bona wan kesên ew dîtî. Her wiha niha tecrîdeke giran li ser Rêber Abdullah Ocalan heye. Her wiha wekî ku tê naskirin li tevahiya cîhanê koronavirus belav dibe. Yanî rewşa Rêber Abdullah Ocalan di vê derê de ne diyar e. Em ê vê mijarê jî di bernameya xwe ya îro de nas bikin. Bi mêvara xwe re birêz Nafî Esad li vê derê amade ye. Di serî de ya dê Nafî em ji te re dibêjin dem baş. Dem baş, serçavê me sax ya dê ser sera serçava hatine. Ya dê em destpêkê ji te nas bikin. Te kîjan sala çûn Rêber Abdullah Ocalan dît û li ku derê? Sala notî bû li Libnanê Bîqa em çûn wê dekê. Belê. Em ne tenê bûn ji ber ji me xwestin em wê çaxê me karê cebha dikir. Belê karê cebhewî. Me karê cebhewî dikir ji me hat xwestin ku hûn ê milet bidin hevdû ji bo milet her serokê xwe bîne. Cara yekemîn em gelkî kêfxweş bûn wextê ji me re gotin tê hûn ê hin serok bibînin. Ji ber me hîn serok nedîtibû. Milet me ji wan got milet gelkî dixwestin bên. Bes wilo me hinek me bi çi rengî ca çûn. Rengê em ketin kemyona de. Ji bo kes me nebîne me derbas kin ser hidûda. Hûn di kemyonan de ji vir çûne Libnanê? Em ji vir heta Libnanê em bi kemyona çûn me ser kemyona girtin û em di hundir de bûn me esfincê xwe û betaniyê xwe me danîn û em ketin nav de. Em ketin nav de li vê Yanî hûn bi rengekî qaçax çûn? Em bi rengekî qaçax ji ber ku dewleta Libnanê nedixwest her kes here cem serok, wa jî qedrê serok digirt bi rastî. Kêfa wa gelkî hat. Em ji ber Sûrî Em gelkî astengî Sûrî ji me re çêdikirin. Ez min got zê zaroka bibim, gole zarok biçûk in çênabe. Xwişka min dixwest bihata, çênebû derfet çênebû, rabû lawkê xwe min rişand. Em derbas bûn, diya min bi min re bû emrê wê dor 80 salî bû. Ew ê jî got zê bêm serok bibînim. Gelek xort û qîz bi me re bûn, jin bi me re bûn. Em ketin kemyonê û me lê xist em çûn. Dewleta Sûrî em nedîtin ji ber ku em me xwe pal dabû. Me got bera me nebînin em hen serokê xwe bînin. Em giyan ser. Nêzî hejmara we çiqas e bû yadê? Ê bi Xwedê zêdeyî 20 û 25 kesa em hebûn, sîh kes em hebûn. E e baş bûn. Xortin jê dixwestin li wê de tevlî bibênê. Bi me re hatin û li wê dekê soza xwe dan. Me nizanîbû xort bên wê hen soza xwe bidin. Ji me re gotin ku em ê her serok bibînin. Û em ê vegerin. Ji malbata xwe re wilo gotibûn. Rabû em çûn. Wextê em giya ser hidûdê Libnanê em dîtin. Got xêrê hûn ê herin ku çi heye çi tune. Me got wela 15 tebaxê yê em ê herin serokê xwe bînin. Wela destê xwe wilo kirin got ser serê me. Madem hûn ê herin Abdallah Ocalan bibînin. Kêfa wan jî hat bi rastî. Ê Libnanê ha. Wela em çûn. Em çûn Libnanê em derbas kirin Bîqa. Em derbas kirin, em derbas bûn tel di kampê nerî wek her mero her yanî cîkî bela teşa bû wek hecê. Bi rastî ji me re ew ax gelkî pîroz bû. Gelekî. Yanî belkî yanî ji deh hezarî heya 15 hezar însan 15 tebaxê de li wir hazir bû. Yanî bihêştana belkî bi sed hezarî bihatana. Bes serok şand got ku hîn tehlûke heye. Ji ber ku wê çaxê dewleta Îsraîl got ez ê bîqaxim bi rastî. Muhim em mileta ya hatin û milet gelkî kêfxweş bû wê serok bibînin. Di wê navtarê di wilo nakokîk çêbû nedixwestin serok pêş milet kin. Bi rastî hinkî niha derketine xayîn ketine. Ketin navbera milet û serok de. Rabû wilo eman sekinî me got çima wilo kirin. Serok bihîst belbelak heye. Serok got zê miletê xwe bibînim. Bi rastî. Em jî wilo bi wê tirsê de me got em hatine heta vê dûrê bi va kemyona û gem serok nebînin em ê gelkî aciz bibin. Em dor 20 heba xistin odakê de û milet giş derve hiştin. Em aciz bûn me got helek em serok bibînin û em milet te nebîne xwe milet hat çi? Wilo wek acizbûnekê milet re çêkirin bi rastî. Rabû serok derbas bû. Bavê zarokan ji min re got got heger serok derbas bi me 20 heba bibîn em herin malê em nema dostaniya wa dikin. Maniya wêna serok li gor 20 heba ye. Û heger tevlî tevlî mal vê qey miletî bibe meniya wêna serok gelkî baş e. Em ê tev em ê tev hev bibin. Wela serok nikî wî ji derve ma û nikê xwe avê tindir. Nik xwe avê tindir yek avê ji derve û li me nerî li ê ji derve nerî li me nerî li ê ji derve nerî. Got rabin tevlî wa bibin. Wextê got tevlî wa bibin me çepka xist bi rastî. Yanî ê hundir tevlî yê derve bibin. E, got ê hundir rabin tevlî ê ji derve bibin. Milet hatî milet me bibînin. Ne milet hatî em 20 heba bibînin. Wê çaxê me çepka xist ê di hundir de. Me got serok, mero zanik serokê welatekî ye. Ev derba seroka pê dikeve. Wextê em tenê bidîtana Rexmî hew qesê em ne jê hatîbûn jî, bes ti carî me nedigot bera serok me şexsî tenê bibînin. Me şexsî nexwest me got bera miletê xwe bibînin. Elhom em derketin sahê ew de 15 hezar însan kêfa gişa hat. Wextê serok ew dît kêfa we hat, milet gelkî coşik mezin kêfxweşiya xwe da serokê xwe, serok jî bi war ştexilî. Serok daxwaniya xwe da ştexilî got ka hûn çi dixwazin, hûn çi naxwazin. Got divê hûn kar bikin. Heger hûn kar nekin, nebê dewletê mezin alî mekin. Ti dewletê mezin alî kesî nakin. Em bi rastî ji we re bêjin. Hûn ê alî xwe bikin. Dewletê mezin alî kesî nakin. Hemê ê fêda xwe ne û ê rasmalî ne. Ê me em ne wilo difikirin. Em difikirin ku em welatekî Azad çêkin, welatekî bindestiyê ji va kesa ji bindestiyê derxin, ne welatekî Kurd tenê bin. Hema çi dibe bera bibe, bes Kurd na tenê. Yanî em hemî biratiya gela dixwazin. Wê çaxê serok digo, digo em biratiya gela dixwazin. Ti carî bera nebê niha gotiye, ji berê digotiye û tê bîra me û hîn em li hişê xwe ne. Em mal wê de kê serok qedrê miletê xwe girt, ji war peşer jê kir, xwarin çê kirin. Milet gelkî kêf xweş bû. Rabû êvarî got wela hûn karibin hûn herin baş e. Got çima got tehlûke heye. Milet xwe ji wir berneda. Got em serokê xwe ne çêtirin. Tehlûke hebe tune bimê serokê xwe bînin. Wela bû sibe ji war dîsa serok derxistin ku me ji war got tehlûke heye herin ji ber ku Îsraîl dibê zê li wexim. Te dî wê çaxê li Îsraîl li Felestîniya dixist. Belê. Hevalê me jî di nav Felestîniya de hebûn. Îca wa dixwest li Bîqe'ê jî xij wa werê em û Felestînî di nav hev de ne. Yanî behna Felestîniya dixwest li me jî xin. Belê. Milet neçû. Wela rêza jina çêbû, rêza zilama çêbû. Me ewil jin derbas kirin, me çû silav li serokê xwe kir. Layê xwe min ket piş min de. Ket piş min de biçûçik bû. Giya dûra wî serok destê min girt, silav kir, min got zarokê min silava li te dikin dixwestin te bibînin. Serokê min derfet çênebû em ê carek di bi xêr bên te bibînin. Layê xwe min çû silav lê kir maçê kirê. Got ma tu peye yê tu jin e. Got serokê min tu min dibînî ez peye me. Bes ez bedêla ca xwe hatim bi te maçî dikim. Ca min ji ber nehatî ez ji bedêla ca xwe hatime. Belê. Derbas kirin silav lê kirin em jin xelas bûn zilam. Ew lawaya ket nav zilama de. Dîsa çû silav lê kir serok got îca ji bo çi bû? Got serokê min min cara ewil ji bo diya dayika xwe maçî te kir vê carê ez ji bo xwe maçî te dikim. Kêfa serok gelkî hat û hilda. Got wele te jîrek xuyaye. Wê wê însanekî baş te derkeve. Belê. Eman wê şevê jî em man teqrîben sê roja em man bes serok du carî me dît ji ber karê wa hebû. Heval ji Elmanya hatibûn hevalê cemha wê çaxê ji Elmanya hat em pê rûniştin. Got tevlihevî ku li wir hebû me çû safî kir. Belê. Got baş em çûn me wê dekê jî dît. Û hevalê di jî yanî milet bi kêfekî xweş em derbas bûn. Em derbas bûn got sala 91ê jî ê gikarî bibê Yani cara duyemîn sala 91ê. E, em sala 91ê. Sala 91ê biçim sala notî bi munasebeta 15 tebaxê. 15 tebaxê. Ya 91. A di jî em ê biçwana 15 tebaxê. Dîsa eynî munasebet. Dîsa 15 tebaxê wek çîkekê ji me re çêbû. Me got 15 tebaxê me li wir bin. Belê. Me zarokê xwe îca birin. Me zarok birin em pîkavê çûn. Em du malbat, sê malbat her ekê ji alîkî çûn. Got gava hûn giş pev re bin belkî ser hidûd nehêlin hûn derbas bin. Me zarokê xwe zarokê hevalê me û ca me dîsa got zê bêm. Got min serok dîtî ez ê carîk dibêm wek ez dirim hecê. Hem malbata me ne gelkî dost bûn. Jêr digotin tu pîreka mezin e çêna bi te re got kes îşê xwe ji min neyne. Ez îro serbest im. Em min serokê xwe dîtî ez ê hem serokê xwe dîsa bînim. Me dayika min jî dîsa bir. Em çûn li ser hudûd. Bi rengekî malbatî çûn. Em bi rengekî malbatî cîran hevalên me yî dijî bi me re hebûn. Belê. Li wê de sê xort tevlî bûn cara ewil. Di notî de sê xort tevlî bûn. Niha yek ji wan şehîd e. Yek jê dibirî wî şehîd bûn hevala qebûl nekirin. Got çênabe te her dibirê te şehîd in û tu jî her asiya çênabe. Rabû seroka û vegerand. Û ev ê di got ez ê tevlê bêm xwe ji me vedizî got ez ê tevlê bin soza xwe dayê ez ê tevlê bêm ê tevlê bû. Ew niha şehîd e û xorta ye. 91 erqele ji me re çêkirin hinkî. Em gelkî li ser hidûd man. Yanî heya nîvê şevê teqrîben em ser hidûd man. Ji aliyê Sûrî. Ji aliyê Sûrî de heya em derbas kirin Libnanê em gelkî hişiyan. Belê. Yanî hema berê sibê em li ser kolana wilo li erdek vala em razan. Ji xewa ketin xortê me got me razîn. Em wilo li çolê heya me got ca tişt me venedin. Bi Xwedê bi me vedana jî law nexema me bû. Me serokê xwe dîtibû kêfa me jêr dihat me digot me herin. Bi coşek û heyecanekî Gelekî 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 bi Xwedê milet te bi kê didît silav dikirin digot va me herin cem serok. Libnanê em derbas dikirin bi rastî em derbas dikirin. Kêfxweşîk baş me çêkir û pazê tebaxê hefle hebû. Miletê me ez ji kêfa re nediza. Xurfa oda mêvana ji me re vekirin. Got bera bên mêvanê me ne bera bên. Dîsa saet siyê sibê serok bi me re ştexilî. Got ev tehlûkeyî dîsa em dixwazin hûn vegerin, em naxwazin derb li we keve ji ber ku hûn milet in. Na ê me ne mişkileyî bes ê we. Rabû dîsa wê şevê nîvê me vegeriyan em man sibehê. Sibehê me xatir ji hevalê dixwest û em çûn. Wê çaxê hevala Sakîne di not û yek notî de hevala Sakîne hatibû ji hepsê hatibû berdan zindanê. Sakîne Cansız. E, em pê rûniştin. Em pê rûniştin îcar ştexaliya wê zazakî bû. Me hema bi zor ji hev fêm dikir. Dinivîsand, min jê re got ya dê tu çima qêsî dinivîsînî? Got ya dê jiyana ku min li hepsê dîtiye ez gişî datînim. E, îca alî wa dikir, keçika min î mezin alî wê dikir, a betanî rast dikirin, xwarin alî hevdû dikirin. Nediştin kes derbasî metbexê jî bibe bi rastî. Digot em ditirsin hinek hatibin jehr mehrê têxin xwarinê dê bidin serok, bidin vî miletî wê bê bine û dan kuştin. Gelkî jî em bi hezir çûn. Yanî sê heb ji me bûn ca di şehîda bi me re ew tenê dixistin metbexê de. Û bavê zaroka hewasê do ku ew dixistin metbex. Yanî nediştî yek ji me nêzîk bibe. Digot çêna metbex ne her kes di rê dê. Û bi Xwedê me yanî ez ji te re bêjim em hatin serok tiştê giş me re got, got herin bera jin rabin. Got ez bi hêvî min hûn jina çêkin. Jin bindest in ê min ez dixwazim jin bi ser kevin. Min got serokê min wellahî ev gotina te wê bêcî. Em hatin vê de ez û hevalê xwe li vê de kê bûn. Me destê xwe da hevdû û em ketin nav jina di bi rastî. Me alîkarî kirin. Alîkarî me gelekî bi jinar kir. Yanî carna jê ez dihatim malê saet çarê êvarî bû. Saet 5 ba zarokê min ji nêza jî biketana min digot sezê kar bikim. Me hesabê îro dikir. Me digot bera jinê me bi bi fikra netewî bifikirin. Ne ad metbexa de ne abê wele jin hema bera zaroka bînin. Yanî me me gelekî. Ya dê ew hevdîtina we ya bi Rêber Abdullah Ocalan re ji we re dihate çi wateyê? Yanî ji we re Ya dê dihat çi wateyê? Te du cara Rêber Abdullah Ocalan dîtiye. Tu behwer bike serok qebûl nekiriye me got me hin çi ye. Ez û vê cîrana xwe me sozê xwe me got me bidin me hin çi ye serok em vegerandin. Serok got ez we nabim çi ye hûn jin in zarokê we hene sibê wê bê bine jinê min dizewic Dibin çiyê mala xelkê xera dikin. Nedê serok gelkî baqil bû, serok tiştê wilo li însan di nerî zanîbû bê çi pê re ye. Ecêb bû. Got em dixwazin hûn karê xwe bikin, aniha qîz û xort herin çiyê ne wek însanê mitzewic be. Em te'dê li we nakin, em nikarin vî barê zarokê we jî distê xwe kin. Hûn ê herin karê xwe bikin, wê çaxê wek hûn dirin çiyê. Em li vê dekê hazir in kengî hûn tên jî ser çavê me. Û wê çaxê em hatin îca me dest bi karê xurt kir bi rastî. Heval ji me re şandin û me kar li vê dekê kir. Em nesekinîne ez ji heştêyî di dostaniya vê hereketê kiriye heta 86 a 86 a bi neh ketinê me bi karê cebha kiriye. Û heta vê saetê ev derî nehatiye kirin. Ew karê cebhayî bi çi awayî bû we dikir? Niha gelek kes hene li seranserî van herêman dibê me berê karê cebhewî dikir. Ev kar bi çi awayî dihate kirin? Zane civîn ji me re çêdikirin, gotinê serok ser vîdyo ji me re dihat. Hûn ê çilo teamilê bi însanê xwe re bikin û karê xwe cebha bikin. Em derbasî mala dibûn, mesela me de çend heval çêkiribûn, ez û du hevala me pev re biçûana, em bi malbatê gişê rûdiniştin. Em ne bi yekê bi jinê tenê re. Em malbatê gişê îca wê çaxê zilam ne gelekî xwe nêzîkî me dikirin. Bi rastî zilam ne. Be jina wilo tesîr li wa dibû. Yanî digot va ev û ev jî tên wilo wek me diştexilin. Çima em jî wek wan naştexilin. Yanî wê çi ez lîsaleke nexwendî bûm jî bes min ew serok wextê neştexilî ew Perwerda wî di serê min dimayî. Heta niha ez ser perwerda Serok Apo dimeşim. Tu behwer bikiş Xwedê. Heta niha ew fikrê Ocalanî serê min deqakê jî derneketiye. Niha perwerda didin me û ez dirim perwerda, ew perwerda berî gişa ew tê bîra min. Ez bi rastî dibêjim tesîra wê perwerdê gelekî li me hebû. Me dest bi karê xwe dikir. Alîkarî wê çaxê ji me xwestin. Got ji bo miletê me Bi xwe bihisibe eno şoreşekî wa heye, ji bo ev şoreş ne bi hacetî em xwe de hacetî dewletê bikin, em xwe bi hacetî însanê xelkê bikin, bera ji miletê me be. Yanî wê çaxê êk alîkarî deh wereqe ba, ê gelekî xurt 100 wereqe dida, me dida hevdû, me tanî teslîmî hevala dikir. Me tanî teslîmî wa dikir. Carna jê malek feqîr ba alîkarî pêr dikirin ha. Ji wê alîkariyê alîkarî bi wê mala feqîr re dikir. Ji berê di. Ji berê de. Bi Xwedê me ji vê deme lê dixist heta bi Eynteriyê em paya diçûn. Wê çaxê bi ribkê bû me qîmîş nedikir em kirê bidin. Me digot ev ribaya me têxin şerbik de. Ji hevala re lazim e. Me heval dihatin cana digot çekê wa biguharin meselen. Me çekê wan diguhartin. Digot çekê gerîla û ê vê dekê çê nabin. Me îca çepûn û ev çakê qemîs bi ser de me çê dikirin û me li wa dikirin. Me digot bera keçikê me nin. Me nedihiştin. Şeş meha hevalê qîz di mala min diman, digot kes nayê cem te gelkî. Şeş meha ma din di rê min de dewleta Sûrî got va hevala divê giş vir rabin. Herin ji Helebê û Şamê. Me qebûl nekir me di malê xwe dihiştin. Yanî pir hişkayî dewleta Sûrî bi ser me dihat û me karê xwe dikir. Ew cana li ber malê diman, wellahil ezîm. Bêrîvan ser destê wan mezin bû, keçika min biçûk ser destê wan mezin bû. Min lê dixist ez çûm dimeşiya. Me çû karê xwe dikir. Çerkê xist wan tê devê derî qey zarok dibê pîrkê wê kûçikê har bên me. Dibêre ya dê ma çi? Ca te li malê rûnanê, ca te bûyî apoçî. Em nema karin pê. Rabû di rigilgê min li ba zilamê min dike. Zilamê min got ca Elî kes nikare çi karî dike bere kar ji miletê xwe re bike. Wextê em çûn malbata min ji min re got tu here tê ji malbatê qut bibe. Ez qîza axa me hevalê. Min axetî avêt bi rastî û min malbat avêt Min fikra Ocalan ser hemû tiştî re girt û mala min jî wilo bû. Mala min yek gotin di mala me de bû. Mala me heval dihatin digot qampê ye. Heta niha qampe ye. Min got pênc sala malbatê şerê min kir. Got tu çûyî û te ca xwe yê mezin jî bi emir te birî ma neheyî bişte re ma tu rûnanê tu qîza axayî û tu li parsê digerim. Min got heger el parsê ji xwe û zarokê xwe re bigeriyama Wellahî belkî hûn biştexiliyane. Bes ez ji welatek yar didim hev, ez alîkariya miletê xwe dikim. Yek ji we biştexil qîma min e. Got tu ji aîlê qut bi xwe li xwe da netanî mir biştexilin. Lay a pê min şandin ser min. Heya niha jî hevalên kev zanik ez tehdîd bûme. Digot em wê sax nahêlin. Min got ya bû bera min bikujin. Gava ez ser welatê xwe bêm kuştin, bera ez bêm kuştin. Rabû laya pê min şand, min got ya bû tişkî min wa bevritine. Ez nema ji vê malbatê. Min reha axetiyê qetand. Ez niha karê miletê xwe dikim. Got a dawî dibêjim min got dawetê wa çêbana ez neçûm, ezê wa çêbana ez neçûm. Carkê ez çûm ser mezelê bavê xwe xeyîdîn got bera neyê min got ez nema têm. Yanî min her tişt qut kir min xwe bi vê emelê girt û em ne poşman in. Deqakê jî em poşman nebûne. Yanî te gelek zehmetî jî kişandin. Min gelekî dîtî, min gelekî zehmetî, min feqîrtî jî. Carna jî heval dihatin ku wê biçûana çiyê. Bi Xwedê nan di mala min tune ba. Min çû cem xwe xwe, min çû digeriya min digot xwe min heval hatine Xwedê feqîr in. Tişkî me tune ye. Xwarin dida min, min tanî zilamê wilo li min dinerî. Min çavkirî min digot min ji xwe re peyda kir û xelas. Nediştexilî. Min xwarin dida wan. Bi Xwedê carkê hatin 12 heval ha heyana sûretê wan li cem min bû. Mihlanî ne. Hatin nan di hundir de tune bû zilamê min nedişixulî. Berxekî me hebû. Bavê zaroka ha ji war got kî kar ber şerjê ke got çima tê ber şerjê ke got wela mûlidik li me heye ji bo ew heval birçî ji mala me dernekevin ha me rabû ew berxeya şerjê kirî me kirî xwarin di roja li cemala me yanî deqakê jî me heval. Nehiştin mihtacî tiştekî bibin. Û elhemdulillah niha gelek ji wan şehîd in û gelek ji wan hîn li çiyê ne û hevalê kevin me nas dikin. Min kedek me kiriye hemine niqutik ji xwîna şehîdayî. Em bi rastî dibêjin. Yek gava xwînayî tê rijandin li cem me gelekî gelekî bilind e. Hevala Bêrîvan a destpêkê ew hat cem me. Du sala bi min re kar kir. Ez wênam gelekî Me kar bi hev re kir. Hevalê Egît min dîtiye. Bes ez pê re neştexilî me. Min dî ew cîranê me bûn. Derbas bû destî li pişt wî bû. Min ji bavê zarokan re got min got wela îro yekî wek serok li vir bû. Got ca Elî jê te jê tune. Eleqê te jê tune. Tu çû nêzîk min got na. Min got ka va li mala cîrana em ê êvarî bibîn. Got ca Elî tiştek bi vî însanî bê Wê mala me giş mehû bibe. Îşê te jê tune nabê wê şevê hevalê Egî ji vir derdikeve. Ew yanî zilam bavê zarokê te ew nas dikir. E nas dikir. Ji min re nego. Got ne serok e, ne serok e lê îşê te jê tune. Nehişt ez nêzîkî malbatê bes ez malbatê em diçûn cem hevdûm dihatin. Malîkarî gelkî bar dikir ha. Xwarin bamçekê wa tanîk dikir xezalê dijber jinik dicanî bû. Dicanî û alî wê dikir. Rabû piştî derbas bû qey jêr dibêjin dibê derbas bû heval. Ha ji min got ew însanê te dît derbas bû ê kî bû? Got wela hevalê Egîd bû. Ê min got law gunehê distê te di te neşt ez bibînim. Got ca Elî ne lazim e hevalê wilo bên vê dekê ne lazim tu wa bibîne. Tiştik çêbibe em ê heya sax bin em ê bê qey me kiriye. Ne lazim e nehişt ez bibînim. Ew firset ji destê min çû. Û bi Xwedê em ne poşman in û em em bi hezarê sala jî bibîn û em feqîrtiyê jî bibînin. Em poşman nabin ser hevaltiya me û hevaltiya me gelkî serkeftî bû û miletê me jî teqsîr nakin û miletê me însan in bîrwer in. Fêm kirin qediya xwe fêm kirin. Heger hinek jê xwe nadin fêm kirin ew jî wek tirsekê bar çêbûyî newêrin gelkî xwe nêzîk bikin. Ew dibê me di orta li hêfê de bin. Xwedê orta li hêfê ji kesî ji ber namîne. Însan divê deriyê xwe veke, divê zarokî wî pêş kevin, divê bi zanebûn hemû perwerda bistînin. Ev perwerdaya zanê çi qesî ji însanan re lazim e, divê însanê me li ser xwe bisekine. Yanî nema ew bi dema berê yên bê eyb û guneh û fediyê nema wilo ye. Carna birê min digot, got wellehî erê min ne dost in, got pîr hevjînê me dibê ya ca Elî binê bê çi serbest e em ê jî wek wê bin. Digot ama em ê jî wek wê bin. Min digot ku rabin ser xwe hûn jî biştexilin. Min hişkê yanî qewetik bigê wa pîrekê birayê min jî. Min hişkê qewet bigê zarokê wan. Heta niha jî di navê axetiyê xwe kwîr kiribûn. Heta wê neqlê min ji wan got, min got rabin ser xwe, heqê we di malbata mala bavê we de heye, erdê we, tiştê we ji xwe re biwezifin, derkevin, perwerda bînin. Digot ne hişê me hatî serê me. Ne hişê wa hatî serê wa. Te nas kir? Xweyê min zû bûn dost. Xweyê min zû bûn dost. Yek jê bi min re yê ji heşteyê yek jê bi min re yê. Heta vê deqehan jî ew mala yê vekiriyê ji hevala re. Ew ê di jî dost in bes li malê xwe ne. New lo gelkî tevleviya nakin, nakevnê dî. Bes ê me malê me vekirî ne. Niha serê sibê tu li dergê me xi kes di hundir de tune yî. Herekê dirin karê xwe. Herek dirin karê xwe. Asayîş bê ez dirim alî wa dikim, YPK'ê bi zalî wa dikim, mala jinê bi zalî wa dikim, lijna silhê bi zalî wa dikim. Mekteb şekawî z alî wa dikim ez rûnanê. Wek em dizanin jî tu di hemî saziyan de cihê xwe digire, tu alîkariya hema hemiyan dikî. Tu zanî ya dê gava ku ji min bê gelek hevalên me te dî şekwa min kirin. Got dayika Elî di hemî devera de yî. Min got bine ez ne rismî tê de me. Ez endam bikim bes ez bibînim kwîdekê kêm e ez ê herim alî wa kim. Belê cihê Ez jî hevalê dirim xwe ez cihê hevalê xwe dadigirim. Ez tena xwe nakim. Nexweş ez çûme ber birîndara heya sibê. Li misteşfa ez geriyame. El xwînê digerim. Çi bi destê min keve ez ê bikim. Tiştê bê min ne ritbe divê û min ne miaş divê û min tiştek navê. Tiştê min divê welatê min bi ser keve, xwîna va şehîda li erdê nemîne û miletê min bi ser keve. Ez rastî dibêjim. Niha hinek dibê çima miaş tune vir ez vêna qebûl nakim. Niha mehê ne kêmî 15 hezar ez derman dikirim ha. Mehane ez derman dikirim. Ez sikerî me. Dexit bi min re ye. Min şeş heft emelî çêkirine. Bes ên min nerid bê saxlem ez bê saxlem saxlem. Ji xwe wilo baş e. Xwedê emrê te dirêj Sax be hevalê. Ya dê niha mijareke din heye ku wekî tu jî dizanê em jî dizanin tevahî cîhan jî dizanê ku bûye xeterî li ser hemî canê em jî mijara vîrusa koronayê ye. Niha. Hema mirov dikare bêje ku hemî karên di cîhanê de hatine sekinandin, tevgera cîhanê hatiye sekinandin. Gelek xeterî heye. Wekî em dizanin hemî deveran qedexeya derketina derve heye. Niha li Bakurê Kurdistanê ev vîrûs derbasî zindanan jî bûye weke em dizanin çend kes pê jiyana xwe jî ji dest dan. Ji xwe tecrîdek li ser Rêber Abdullah Ocalan heye. Ji dema ev vîrûs derketiye jî tu agahî ji Rêber Abdullah Ocalan nayêne girtin. Kesên ku ji zindana hatiye berdan jî girtiyên siyasî ne di nav wan de bû. Girtiyên siyasî girtî mane û tu agahî ji rewşa Rêber Abdullah Ocalan nayê girtin. Hûn ji bo navê yekê çi dibêjin? Sane ev kesê ev tiştê wilo Erdogan dike em wî gelkî şermezar dikin bi rastî. Erdogan bi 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 mileta dixwaze bilîze. Em ne şixulê însanê wilo însanê bîrwere biaqile gi reîsê dewleta be. Tu zanê em pê hisiyan gi însanê me yê siyasî rê nade wak derkevin. Evana gelekî gunehbarî li ser Erdogan û miletê wî heye. Miletê wî gerek rabana bi gota va kesa berdin, ji ber ge ev însanana siyasî ne gerek meriv siyasî eslen negire. Eslen siyasî karê xwe dikin. Gerek negirtane. Ser mesela serok. Ew derbas korona derbasî cem serok bibe, bere Erdogan Em lê nayên rehmê. Em li welatê wî nayên rehmê em bi rastî dibêjin. Yanî qîma me nema tê serokê me heta niha bêdeng e. Gerek her heftî ya mihamiyê wî herin cem ya malbata wî herin cem dilê miletê wî cî ke. Milet bi milyona bi dû de ye. Bera Erdogan nebê serok tenê ye. Serok ti carî ne tenê ye. Bera vîna ji xwe re neke. Welatek nemayî û me cê xwe lê çênekiriye. Belê. Erdogan wek dîna lê hatî. Îro min bihîst ku mered nefsî pêr çêbûye. Mered nefsî bi însan argi çê bibe, bera ne reîsê dewleta be. Bera ne reîsê dewleta be. Îran însanê me di hundirê hepsa de hiştine. Tirk di hundirê hepsa de hevalê me û miletê me hiştiye. Ti di rikûrekê siyasiyê Kurda cê wana li dinyayê nehiştine. Çima? Bera qe bera rexna li wa bikin, bera bê we ev ciriya we wilo ye, bes wa derxînin. Ev nexweşî, nexweşî gelkî xerab e. Ev nexweşî jî wa çêkiriye. Bi zanebûn ev nexweşî hatiye çêkirin. Çima heta niha korona tune bû. Korona Ewropa, Amerîka û Sînê di ser serê hev re davên miletê feqîr. Milet nikare berxwedanê bike. Em li vê de feqîr in. Em nikarin xwe biparêzin. Tiştekî miletê me tune ye. Yanî qeweta rêveberiya me digihêdê belkî sed însanî rehet bikuje û pê ve em nikarin. Bera qe derman bibînin û bera Erdogan rûnê. Heger miletê me wê rabi serhildana. Em ê rabin serhildana heta deng ji serokê me bê. Elimî Erdogan elimî gemwîna şermezar bikin, ewmîna pîs bikin heta ku bihêl Mihamî serokê me bînin. Xelê mesela korona mesela gelkî xeter e. Wên hatin di rê zindana ke wê bê wela bi korona çûne. Ew korona ji destê Erdogan e. Em Erdogan narehemînin. Erdogan destî wî dikeve xwîna hevalê me de. Ew destê têkev xwîna hevalê me de wê milet bişikîne bi rastî. Nema zane. Ji vir diri Lîbya, ji vir diri Serêkaniyê de, ji vir diri Efrînê, ji vir diri Girê Spî. Nema zane wê berê xwe bide ku. Dîn bûye. Dîn bûye ne baş e, ne baş e. Tu heger tu fêm bike tu miletê xwe jî biparêze, gerek tu miletê dora xwe jî biparêze. Hema welat giş ter e. Min ev bindestikê heye, min ev mileta ya bindestê dawa heqê xwe dike. Ez nizanim bi tirkî biştexilim, ez nizanim bi erebî biştexilim. Xwedê ev zimanê kurdî kirî devê min de, ne sûcê min e. Belê. Ez ê jî heqê xwe bixwazim, ê miletê min heqê xwe bixwaze. Siryan jî wê heqê zimanê xwe bixwazin, wê aşûr jî heqê zimanê xwe bixwazin, wê ereb jî heqê xwe dixwazin ma. Ne ku miletek em bê wele hema kurd çêbûne ji kuştinê re. Em ne ê kuştinê ne. Bera bes de ji me berdin. Yanî em dibêjin bi însanetî bera bikin. Wextê bi însanetî bera bi hevalê me rûnê ka çi heye çi tune tefawuda bera bike. Kuştin û kuştin û kuştin û kuştin te ji ev du sala de te zan çi qesa însanê me te te bin erd kirine. Çima? Qey kes tune di welatê wî de muhasebayî bike. Te miletê xwe li talanê qelibandiye. Niha feqîr in tişkî wa tune ye. Wê xelkê bi bi Lîbya bê zê 200 dolarî bi te din wa avêtin û wir û meşiyane. Derewa li xelkê dike. Bes hişê wan ne li serê wa ye ji wa werê birra wê Erdogan kaxeta bide wa yê nasnama bide wa wê pera bide wa. Erdogan wa dikuştin, ev Cêşilher jî dikuştin. Bes Cêşilher nizanibê çi karî dike. Bira û dinya li serokê me bi xwedî derkeve û dibêm hiqûqil însan heye. Ka hiqûqil însan? Hek heqê însana heba Efrînê û Kobanê û û serê kaniyê neçû. Çima? Ka hiqûqil însan? Ti heqê însana li welata tune yî. Nav hiqûqil însan e, bes ne hiqûqil însan. Hevalê Erdogan in. Em rastî bêjin. Belê. Înşallah xêr e. Em gelekî spasiya te dikin ji bona tevlîbûna te ji bernameya me re, ji bona van agahiyên ku te bi me re parve kir. Em gelek spasiya te dikin. Serçava, spas ji we re jî. Serçava serkeftin be ji we re. Gelekî spas. Serçava. Guhdarê me li vê dirêjî em digihêjin dawiya bernameya îro. Em bi hêvîna we demeke xweş me re derbas kiribê. Niha jî em ji we re dibêjin dem baş.